Û xwezî ba ev dirêjkirine bo berjewenda xelkî ba û hewceyêt xelkî hatbane cîh, da hingî em jî li gel vê dirêjkirinê bîn. Bes dirêjkirin bes bo dirêjkirinê bît, bes bo hindê bît çinkî ew partêt hikûmet û desthelat pêkînayî pêk nehatîne, da bo berjewendît xwe di bertengêt hizbî pêk bihên, Dirêjedanê bidene jiyê perlemanî, rastî em li gel vê çendê nînîn. Ev e 20 roj e yek celse jî nehatiye girêdan. Vija eger welê hat perleman hate bikarînan bo berjewendêt hinde kesa yê berteng pêtiviye fraksiyonek hebît û bêjdewana heta vêrê û bes. Ji ber hindê evro fraksiyona Yekgirtû bi wajoya her pênc parlamantara li gel nivîsara resmî ya fraksiyonê me pêşkêşî serokayetiyê kir û hêviya me ew e wekû peyrew ka çawa yek peyrewî de heye wisa serederî li gel bête kirin nivîsara me 138 êkî 11 2022 yê ev e ya fraksiyonê ye û ev e jî êkêke îstîqale û dest li karkêşanê yê her pênc parlamentarê Yekgirtû ne fraksiyona Yekgirtû.